Diyar e ku em di roja duwê de yîne ya Kongrê 14 Partî Demokratîk Kurdistan ku ez çi bêjim di roja duwê de jî em demê dimahîkê de yîne ji ber ku ev demê ku may êdî nûke ev demê hestê da me 76 kesên şoreşgêr û xebatkar evên xizmeta şoreş û xebata kirî şoreşa kirî taybetî şoreşa Eylûl û Gulanê û şerê Daişê û şerê ev vê dimahekê digel Heşda Şeibî jî ew jî fermande jî tê de ne ku ev rolekê pêşçav hebûye. Dîsan beşekî ji wan jî afiret in, afiretên bi temen in evên xizmetê şoreşa kirîn. Hindek ji wan dayikên şehîdan e, taybetî dayika Şemê ewa ku xelka Şingarê ye ku ji layê Daişê ve petiriya kesûkaret wê hatiye şehîdkirin û berzekirin. Enî hejmareka jin û afiret a vir û kel vêrê ev demê hestê de me ji layê Serok Barzanî ve xelata Rêz Lêlanê lê pê têne danê. Êdî ev du roj kongre derbas bûn. Va du rojê tenê de gelek kar û çalakî hatine encamdan. Taybetî ev rokê her çar raportê hatine amadekirin, hatine xwendin û hatine pesendkirin. Dîsan jî hindek gorankarî di peyra programê partî de hatine kirinê. Du ji kadirê pêşkeftiyê partî li def min in ku ew nûke em ji derveyî holê ne. Ez gelo biaxivim ka ev kongrê henê çawa wana dît. Ka kelkete ger tu carê giştî behsê kongrê 14 wekû gencek wekû kadirekê pêşkeftiya Partî Demokrat Kurdistan te ev kongre çawa dît ev gorankarî di kongreyê de çêbûn ta çend cihê razîbûna we ne? Belê. Bêguman rûydaneka geleka giring e û proseseka demokrasî ya saxlem e, keşûhewayekê aram û lêktêgehiştinê de ve danûstandinên cidî berhevbûna Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan ve danûstandin hatine kirin ser hûrdekariyê peyrew programê partî ve pêdaçûn û helsangandin ser babetên duhî hatine kirin û dîsan ve jî erk û berpirsatiyê sibehî ka çawa cihê xwe bikin çarçovê peyrew programê ku evrûke hatiye pesendkirin. Yanî di keşûhewayekê aram de û ez bawer dikim ew ew guherînên Li dîv daxwaziya xelkî bi taybet rêkxistiyêt partî her çende îhtimala hey timohêt kadirêt partî rêkxistiyêt partî pitir bin lê dîsan ve ji ew pêngavê tatîne havêtin ew guherînê tatîne kirin astê pêdivî dane û ez bawer dikem dê dê rengvedana wê li ser şêwazê karê hizbayetiyê û herwesa rengvedana wê li ser an mîkanizmêt serdem yêt lezgîn Mifawergirtin li teknolojiya serdem û bi şêweyekê baştir û berfirehtir û nêzîktir xizmeta raya giştî û xizmeta rêkxistiyê dixwe bikin, dê yek ji derencamê divê vî kongreyê bîtin. Wekû partiyek teviya çi zêde bibît yan çi kêm bibîtin û nehate kirin yan nehate zêdekirin? Bêguman rastî ew e ku me daxwaz kirî pêşwext jî yanî boçûnê kadrê dixwe wergirtîn organê dixwe rêkxirawê dixwe Hemî me me re'y û boçûnê xwe digotînê. Eva ku di astê daxwaziya me de we li ser astê heykeliyeta rêkxistinê we li ser astê mifawergirtin teknolojiyayê li ser astê ku aliyetekî bidanin ku ra serkirdayetî baştir nêzîkî qaîdê bibîtin ew bîroqratiyeta di nav partî de kêmtir bîtin tiştê tosayê tavêtîne hatîne havêtin û cihê dilxwaziya me ye ya ku me diviya ya çêbûy dîsan jî me tiştekê pitir divêt ew jî mecalê tê de heye yanî ne Ne dimahîk qonax e, ne dimahîk wêstgeh e, êkiş wêstgehê di giringê di jiyana hizbatiyê ye. Belku qonaxeka giring e we dîsan ve jî delîva vekiriye we mecal piştîngî jê theyn munaqeşat bêne kir, danûstandin bêne kirin. Her yanî mebesta min di nav hizbê de yanî ev ev peyra programa wextê hate cêbecê kirin piştî hingî jî di nav organê di partî de, di nav rêkxistiyê di partî de Aliyet hemî gava derîva vekiriye, jîngeh ya rexsandiye, jîngeheke azad ya hey ku munaqeşe bêne kirin. Her xalek, her mulahazek, pêşniyarek, têbîniyek heker wextekî de kadira hebîtin an astê praktîkê de ya guncayî nebîtin, mecalê tê de hey careka dî pêdaçûn tê de bête kirin û bi rêka raport û pêşniyara bidene serkirdayetiya partî. Serçava, serçava. Ev ev kongrê henê têra hindê hebû. Ew gencêt nerazî kadirêt partî gelek cara gazinêt hindêt kirin yanî kum hindek ser û çav her ew têne dîtin. Delîve bi genca nahête dan, pafrete nahête dan. Ev gorankariyêt kongreyê de peyda bûne virûke têra hindê hene ku ew nerazîbûna we ji bibine ve? Helbet dema ku gencê partî, kadirê partiyê genc evê evê gileyî yê diketin gileyî tebîî ji bo hindê ye ku pitir niyatiyê di nava Nava hizba xwe de peyda biketin. Bêguman, bêguman ev cûke em bînî komeka gencan, ev cûke kadirên gencên partiyê endamên kongireyê ne û ji wan a jî komekê ji wan yê hatîne pararatin. bo serkirdatiya partî. Ev e bi xwe bi xwe jî ev e. Arîşet gel de nebû ku endamet kongreyê genc bin. Wana divêtin endamet civata serkirdatiyê, mekteba siyasî. Belê gelek rast e. Ev rûke jî em ê dibînî komeka genca yê tatîne berbijêrkirin bo hindê ku biçine encûmenê serkirdatiya partî de û bibine cihê biryarê. Ev e bi xwe jî cihê umêdbexşiyê ye. Bes ya ji wê girîngtir ew e ku umêda wê çendê ne proseka demokrasî ye. Kar pêtiviye bihête kirin bo hindê ku bihêne hilbijartin û hejî wê çendê bin. Wekû şiyan ew ê hatine berbijarkirin, hemûya şiyanê wê çendê tên ku ev rûke li serkirdatiya partî de xwe bibînin û bibine cihê qerarê û ev cihê umêdbexşî ye bo kadirê Partî Demokratî Kurdistan û em dixwazîn ne bes tenha di vêrê de ev rûke di encûmenê serkirdatiye cihên girîng ên nava partî de jî ku kadirê gencê partî rolê xwe bibînît û bibîte cihê qerarê û pîşekirina qerarê Li dev kadirê gencê partî dirust bibît. Kak Hawar, Spêde were ez tu li virê ne. Her kesekê te vêt li nava partî de li virê mirov ji nêzîk şiya bibînît, danûstandinê gel biket, gazindekê bigihînîtê. Te bê baş nîne heve piştî kongre bi demakî din jî eva berpirsa, eva hemî ewan ew dibine endamên civata serkirdatiyê, mekteba siyasî. Dîsa ve yanî vê rêxweşkirinê bi xelkekî bikin. Xelkî gazinde hebin. Yek ji mişkilêt xelkî serekê ew e nagihine dev berpirsa. Û berpirsêt me jî Dengê wan a nerazî nagihîne ser xwe de, yanî nagihîne dev cenabê Serok Barzanî yan mekteb siyasî. Bêguman yek ji daxwaziyêt me wek xaseten kadirên gencên partiyê ew e ku ev lînkê rastewxwe di navbera qaîde û qiyadê de bihêt berdam bihête dirustkirin û hebîrin bi hindê ku dengê neraziyê kadirî bigehîne qiyada xwe û ev e daxwaziye û em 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 umêdîn jî ku piştî kongirey dê guhrankarî ser wê çendê de hêne kirin û ev lînkê dê bi quwettir lê hêtin. Bêguman ev e xwesteka hemî kadirên Partî Demokratî Kurdistanê bi taybetî gencên nava partiyê de. Zor spas kak. Gelek sax bî. Bêguman êdî eva may hemî çav li ser vê holê ne ku piştî demek êdî endamên civata serkirdayetî yan jî bêjim komîta navendî dihên hilbijartinê. Êdî ew dê qonaxeke herî girîng bîtin bo partiya nî em bêjin piştî partî nî bûye beş belkû kongreyê de hemî hewl hatine dan ku partiyeke dîtir bête dîtin bi cûrekî.